Banga dîrokî ya Rêber Apo ji hemû aliyan ve erênî hate dîtin. Lê heta niha dewleta Tirk a dagirker tu gav neavêtiye û siyaseta tecrîd û îşkenceyê li ser Rêbertiyê dimeşîne. Şêniyên bajarê Tirpespiyê yên Kantona Cizîrê diyar kirin ku aştî bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dest pê dike û got, Ji bo ku aştî pêk were, divê dawî li îşkenceya li dijî Rêber Apo were anîn. Jinekê îro derketima ez dibêjim ji bo serokê me. Serokê me beriya fetrekê peyamek da ji bo aşîtiyê. Hê jî rixmê wilo jî hê dewleta Tirk hê jî weke gotî serokê me di bin hepsê de ye. Em vî tiştî qebûl nakin. Em azadiya serokê xwe dixwazin name de. Rastî jî miletê Kurd giha vê astê bi xêra serok. Miletê her çar parçeyê Kurdistanê ne yanî parçekî tenê jî giha vê asta bi xêra serok û bi xêra felsefa serok Apo û em jî li pey serokê xwe ne heta dawî û em terka serokê xwe nakin heta nav xwe de wî zindî bibînin. Wekî hûn dizanin di bakurê bakur de, bakurê Tirkiye de eva 40 sal e belkî şer berdewam e, şer tê kirin. Ji destpêkê heta weke niha ti çareserî çênebûne. Bi şer tewa meselen Gelek gund xirab bûn, bajar xirab bûn, milet derkete ji derve koçberî çêbû. Heta serokatî di salên notî de bû keta not û şeşa û heta 2000 re dê jî 2004 re tê wî qasî namê şer hate sekinandin, namê selamê şiyandin yanî şiyandin ji bo çareseriyê. Lê dewleta Tirk guh neda van hekê. Di vê dema tarî de di vê serê şerekî pir giran de yanî ne tenê di Bakur de di asta giştî Rojhilata Navîn de û dinyayê de jî Îro şerekî herî mezin tê kirin, dikare bêje şerê cîhanê sêyemîn e, ji ber ku şerekî bi rastî jî hemû dinya xwe lê mijûl dike. Em bêje dewleta Tirkî faşîst ev vê te vê tecrîdê em bi tundî şermezar dikin, şermezar dikin, şermezar dikin. Em dibêjin îde bes e. Em aşîtiyê dixwazin, em selamê dixwazin. Çiqa serok şiyand got em aşîtiyê dixwazin, em selamê dixwazin û goka vê te li meleba te jî kê gava te ti gavekî pa pêş Ji me re nekir. Em ê berxwedaniyê xwe bikin, em ê berxwedaniyê xwe bikin heta em vê em vê tecrîdê ser Rêber Apo bişkînin. Em weke jin, weke dayîk, weke malbatê şehîda em ê li ber xwe xin heta bi dawî. Heta nuqta xwîn di laşê me de hebe em ê li ber xwe xin. Em ê çalakiya de bin. Em ê berxwedaniyê xwe xurt bikin. Em ê vê tecrîdê şikênin.